Vegerandina dahatê derwazeyên sinûriyên Herêma Kurdistanê bo gencîna dewletê êke ji pirsên helawîstî û girêkedarên di navbera her du hikûmetên Bexda û Hewlêr de û bûye xala lêktirazanê û negihiştina çi rêkkeftinan di navbera şandê danûstandkarê herêmê, ew ê biryare dîsan li naverasta vê heftiyê seredana Bexda biketin û hikûmeta navendî ewa serokwezîrên wê yê nû Mistefa Kazimî êkem pêngava sepandina desthilata dewletê ji kontrolkirina derwazeyên sinûrî dest pê kirî. Heta nûke bi rêvebirin û parastina çendîn derwazeyên sinûrî radestî hêzên taybet û dije terora Iraqê kirîne pêxemet danana sinûrekî bo dizî û gendelî û bihederçûna dahatê dewletê. Menfed muhim nib'et risale. Evro qonaxa cêbecêkirina yasayê dest pê kir û ev e ne bi tenê pêrabûnên hikûmetê ne, belku daxwaza xelkî û perlemanî û sercem qebarên siyasî ye. Ew roj neman dahatê xalên sinûrî li jêr behaneyên bêbinema bi heder biçît. Ji evro pê ve dê kar keyn bo parastina van derwazeyan ji diz û gendela û ev e nameyeka rast û zelal e. Heft derwazên sinûrî Herêma Kurdistanê bi Îran û Tirkiye û Sûriyê ve girê didet û salane bi dehan milyar dolar dahatê wan xalên sinûrî ye. Heta nûke Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi fermî helwîstê xwe derbarê vegerandina dahatê wan derwaza bo gencîna dewletê wekû erkekê destûrî neragihandiye û seraray ku şandê hikûmetê zincîreka danûstandinan digel hikûmeta Bexda encam dayne, belê hîç encamek nebûye û bi dûr jî dihête zanîn ev gerên danûstandinan bêyî gihiştina rêkeftinekê li ser her du pirsên naftê û gumirka hîç encamek hebîtin. Xalên sinûrî ên ên hidûdî ke me bivêt me nevêt wextê em bêjin wek destûr em vê teamulê li gel hikûmeta merkezî bikin ew dahatiyên wan ên ên xalên sinûrî vê dîsa teslîmî hikûmeta merkezî bikin. Eger ev her du tişt negeşine îtîfaqê kir bariya em de dê îtîfaqê te kirin. Her ji sala 2003 û heta nûke derwazeyên sinûrî mezintirîn melefê gendeliyê ye di Iraqê de. Ji ber ku piraniya wan derwazeyan ketibûne jêr kontrola mîlîşyatên çekdarên ser bi hizb û layenên siyasiyên baladest ve, dahatê wan tenê bo qelewkirina wan layenan diçû. Eger hikûmeta Kazimî ya rişt bîtin li ser vegerandina desthilata dewletê li wan xala dê pêngaveka mezin bîtin bo sepandin û bi rûmetkirina yasayê. Belê pisyar ew e, Eger hikûmeta Herêma Kurdistanê razî nebû wan derwazeyan radest biket, dê helwîstê Kazimî û hikûmeta wî çi bîtin û wî demî dê rewşa herêmê ji layê darayî û aborî ve berev çi samtekê çît.